Navê min Hacî Abdulcelîl, paşnava min Buluş, evra Pîrxetab ziyaretî heye li vira. Navê gund Pîran e, baliyê Mazî Daxê, Mazî Dax baliyê Mêrdînê ye. Tarîxa wê li gorî havê kemzanin bav û kara gotî secera wî ana wenda ye. Havêk bav û kara dibêjin nêzî hezar saliyê ji Baxdadê Tîklîtê qezasî ji wira hatiye vêdira. Bavê wî hatiye vêdira, Şêx Yehya bûye bavê wî. Ew jî du heb bira bûne, yek Pîrxetab Hezretlerî bûye, yek jî Saçûlzade jêr dibêjin. Hatana li gorî rivayet dibe li İstanbulê Saçlî dede adında bir türbekî heye dibe. Büyük ihtimalle dibe ew zamanında çûyî wê dira vefat kiriye, türba wî ana li İstanbulê. Pîrxetab Hezretlerî jî li vira vefat kiriye, mekanî li vira ye. Pêr li gorî ew gavek dibêje dibe alemkî pir xurt bûye. Li gorî rivayetê dibe Sultan Şemus li bawî ders diye. Hem bi yaşê xwe jê mestire û hem jî bi ilmê xwe dibe zamanında bayî xwendiye. Îca li gorî rivayetê dibe rokê Sultan Şemus zar û li ser dara tûyê bûye. Tû dixwarin ji wexta dersa wî hatiye. Dibe Pîrxetab Hezretlerî gotiye Şemusayê were ez dersa te bidim te. Dibe Şemusa jî Hezretlerî gotiye ya xoca ez li vira dersa xwe bixwînim. Wî viya a îro, viya a sibê, viya a dus wer hadî pêr çûye. Ya dibe çawa Pîrxetab Hezretlerî gotiye Sultan Şemus gotiye wê çawa dersa te li cem min nema. Îca ji vira her cikî dinê bixwîne. Tabi rutba Sultan Şemus dîsa daha mezin bûye, dibe Sultanê Kullî Ewliya. Çuqa nexweşê memleket hene, êk aqilê xwe wenda dikin, êk bi dayê dikevin, êk bi cinna dikevin. Wa însanana hatine, ji li vê dira radikevin, şifa dînê û çûne. Îca ana hinkî mesela royê pêşema we ya royê bazara zamanida nexweşiyê wan hebûne û rihet bûne wekayê wefa borcî. Tên heywankî jê dikin, mewlûda xwe didin, nanê xwe didin, feqîr û fuqara ew jî bi hev re dixwin û derin yani. Nexweş tên radikevin û serê sibê radibin. Ew dibêjin dibe me xewna kalû Pîrxetab Hezretlerî dî. Ya dibe ji me re tişkî dibêje, ya jî dokunmuş dibe, di ber wî havî şifayê dibin. Heya rokê merivkî dostkî me nala Hazer bû li Dêrikê wana wefat kiriye. Eslî wî jî Pîranî bû, wî gundî bû. Yani bav û kalî wî vira ew birîbû çûbûn Dêrikê. Li wira aqilê xwe wenda dike, îca rokê wî qal dike behs dikir me re. Digo ez aşiqê keçikî cinna bûm û digo ez bi çolê ketim yani. Riya wî simbêlî gogîş tevlî hebû ez çîplav bûm çolê digeriyam. Ya dibe diya min û bavê wan gotiye me te bin herin Pîrxetab ziyaretî. Dibe zat wira qarşî ew kê ketin dibe ew qîzika jî bi min re ye. Dibe em hatin qarşî gund û ziyaretê ketin qîzik ji min qetiya. Ji me ayrılmış bû dibe min got çima tu nayê vame gotî wira ji min riyasa ez nikarim bêm. Ya dibe vira em jêr dibe kel wira got serê kelê ez li hundirê ziyaretê me wira bevdûr xeber da. Yani temas bevdûr qurmuş dikir me bevdûr xeber da. Ji ber wî havî cin nikarin bên ba mekanê Pîrxetab Hezretlerî. Rivayet ki ve hay babu kala digotin beri dediye vira beri taxt bûn demir falan nebû îca dibe kaymakam katî vedira gotî vî derî qapat bike bere keskî neyê vira dibe serê sibê hatine mêze kir ev derya bixwe bi emrê xwe de şewitî koza wî ji ser xaliya bû wê çaxa kilîm filan ew xalî tune bû de hîna koza wan ji ser dibe wan kilîmana jî neşewitî bûn dibe îca atir muxtarî gund îlerî gerê gund merivkî bekçî dişînin ba kaymakam dibe her bera ew bê bi çavê xwe bibînî kî vira keskî niga vî derî qapat bike yani.